Pkk hemû tevgerên kurdî bi kirêgirtî yên dagirkeran dibîne. A rast her ji destpêka damezrandina vê partiyê ta niha damezrandin û werara vê partiyê dikeve bin gelek gumanan. Ji ber ku bera ku Ocalan rêxistinê ava bike, hevjîna wî bi navê Kesîre Yildirim keça kesekî bû ku nêzîkatiyekê bê sinor di gel saziya îstixbarata Tirkiyê MÎT'ê hebû. Her wiha peywendiyekî bê guman di gel hevalekî nêzîkî Ocalan bi navê Pîlot yanî Necatî Kayar hebû. Ger ev babeta vê nivîsînê jî nebe, lê belê fireh mirov ciratir lêkolîn li ser bike. Paş salên heftiya li sedeya raborî de anku di destpêka damezrandina PKK'ê de, nêzîkatiyekê bê sinor ji aliyê hest û sozan de di navbera gelê Kurd de hebû. Bi taybetî li hember bizavên rigarîxwazên Kurdistana Başûr bi serkirdayetiya General Mela Mistefa Barzanî, ev nêzîkatî kartêkirina bizavên rizgarîxwaz ên Başûr li ser navçeyên Botan û Hekarî de hebû û ev yek li gor aydolojiya PKK'ê tiştekî xirab bû ji bo pêşeroja wê. Li Bakurê Kurdistanê gelek rêxistin û bizavên Kurdî hebûne, wekî DDKD anku Rêxistina Şoreşgerên Bakurê Kurdistanê, her wiha bizavên Kokawa, Ala Rizgarî û gelek bizav û rêxistinên din. Lê di dîroka PKK'ê de bi tu awayekê PKK'ê danpêdan bi wan bizav û rêxistinên Kurdî nekir. Carna ev bizav û rêxistine bi kevneperest û feodalî bi nav dikirin, carna bi kirêgirtiyê ên dewletên îstîmarî. Rast e di vê demê de pitir ji her demekê din dîroka PKK'ê de vê partiyê pitir ji her demekê din navê Kurdistanê aniye. Lê belê yekemîn guleya PKK'ê teqandî li hember kesekî Kurd bi navê Mihemed Celal Bucaq bûye û ew kes bi giranayî birîndar kir û hejmareke hevalên wî kuştin. Ew yek di demekê de bû ku Kurdistana Bakur a pir bû ji serbaz û saz û dam û dezgahên dewleta dagirker a Tirkiye. Ev yek siyasetekê ku ta niha PKK berdewam dike, her çende baş dizane û baş dibîne ku hêzên rejima dagirker li her cihekê û li her parçekî Kurdistanê de hene, lê belê dihên û bahaneyan bi başûrê welat digirin û şerê xwe ê çekdarî aniye ser axa taka parçeya azada Kurdistanê. Bi vê siyasetê carna daxwaza girtina serkonsolosgeriya Tirkiyê li Hewlêra paytext dike, carna bi bahaneya hebûna him baregahên serbazî ên dewleta Tirkiyê li başûr ku bi rêkeftineke navdewletî di navbera Iraq û Tirkiyê de li salên heştêyan de hatî îmzakirin, çalakiyên partîzanî encam dide. Her wekî tu serbaz yan jî bingeheke serbazî a dewleta Tirk li ser axa Bakurê Kurdistanê de nebe. Ji xwe her ev yek bi xwe çendîn guman û pirsan ji bo kesên jîr dirust dike. Rêxistin yan bizav yan partiyê kurdî tune ye ku pkk şer pê nefiroştibe û şer di gel de nekiribît. Mezintirîn parta Kurdistanê ku pkk hevpeymanî di gel de danabît parta YNK ye. Lê belê sereray hevpeymaniya di gel vê partiyê de her tim hewldayiye vê partiyê di qada siyasiya Kurdistanê de winda biket û ji ber ku pkk bi xwe bi tenê bi partî û xwedê rastî dibîne. Pkk bi çi rê gelê Kurd dixapand? Pkk tu carekê kuştina Kurdan li ser xwe nakiriye mal û ji ber ku her dema pîlana kuştina kesekî Kurd dadirêje, pêş de rewşa aydolojiya pêdivî bo dirust dike û paşê çalakiya kuştinê pêk tîne. Bi vê yekê şiyaye ta niha rastiye ji hejmarekê herî zêde a gelê Kurd winda bike. Ji bo îspatkirina vê axaftinê em ê mînakekê zîndî bas bikin, ev jî kuştina Ferîd Ozon, serokê rêxistina Kawa ye. Ferîd Ozon endamê serkirdatiya DDKD ji malbata nivîser Mihemed Ozon e. Ferîd Ozon sê salan tê zîndankirin. Piştî serbest dihêt berdan ji DDKD cuda dibe û Partiya Dengê Kawa ava dike ku ev parta a nêzîkî General Mistefa Barzanî bû. Navhatê hozanvan bû û gelek hozan bi pêşmergên Kurdistanê nivîsandine. Her wiha dixwest navçeya Sîvereka ser bi parêzgeha Urfa wekî senter wergire. Xelk li vê derê pir şeydayê Ferîd Ozon dibin, bi taybetî piştî ku partî ava dike. Pkk fam dike ku hebûna kesekî bi vî awayî wê we xeteriyê li ser pêşeroja wê dirust bike. Lewra bi rengekî zor dûr ji mirovatiyê pkk Ferîd Ozon dikuje. Lê bi tu awayekî vê kuştinê li ser xwe nahesibîne, belku dide ragihandin ku Ferîd Ozon ji aliyê eşîreta Bucak hatiye kuştinê. Merama pkk ji vê yekê ew bû ku cepheyeke şer di gel vê eşîrê dirust biket û bi vê yekê bikare gelê Kurdê deverê li xwe kom biket. Piştî borîna çendîn salan li ser vê pirsê tu kesekê rastiya kuştina Ferîd Ozon bi destê pkk nezanî. Lê belê piştî yek ji serkirdên pkk ên wê demê dihête desteserkirin ji aliyê dewletê ve bi zelalî di danpêdanên xwe de her tiştê eşkere diket û dibêje, Me pkk ev çalakî pêk anîbû. Babetên bêniyên pêngeha Darka Mazî wê behsa qonax bi qonaxa xebata tarî a pkk bike ji Dola Beqa ta hatina Şengalê.